birçîbûna 14 satan rewşa xewê û giyanê baş dike. Di sala 2023 de di konferansa Xarînê Ewropayê de encamên lêkolînekê hatin ragihandin. Ev lêkolîn li İngilterê hate çêkirin û King's College London jî li ser rûpela xwe encamên wê weşandin. 37.545 kesan di nav 3 heftiyan de beşdariya vê lêkolînê bûn. Beşdaran hate xwestin ku di heftiya yekem de bi avakî normal bixwin û paşê di 2 heftiyan de di nav 10 saaten xarînê bixwin. Vê lêkolînê de 178 ji beşdaran jin bûn û emrê wan bi navînî 6 sal bû. Lê gorî vê lêkolînê dema 14 saat rojî hate girtin bi enerjiyekî bilindtir, rewşa giyanekî çêtir û asta birçîbûnê yakên ve girêdayî ye. Lê heke doktor ji bo tendirustiya we rojî girtin pêşniyar neke, di vê rewşê de hewceyê hûn baldar û hişyar bibin.